Sala borî pilêta jimare du li ser hewlatiyên herêmê hate dabeşkirin, lê ta nûke jî ew pilêt nehatiye dan. Hewlatiyên deverên qeza Amêdiyê jî dibêjin, eger bi zîtirîn dem gaz li ser hewlatiyan nehête dabeşkirin, dê penayê bene ber birîna dara da ku bergiriya zivistana dijwara deverê bikin. Devera me devereka sar e, zî serma digirît, pêdiviya zîtir hikûmet gazê dabîn ket ji ber ku xelkî pêdiviya pê heye. Eger na dê xelk jî penayê bete ber sotina dara û daristanek jî dê bi şêweyekî xirabtir daristan dê ji nav biçin. Hêviya me ew e gazê bidin û nedanê jî em bi tiştekî teecûbê digirîn. Di Kurdistan hemû neft û evê reklam û dîayeta bo tête kirin û bermîleka gazê bo me bi zehmet bikevîtin, bermîleka gazê neden bo vi xelkê. Ev xelke ji kî ve dara peyda bike, ji kî ve gazê peyda bike. Endamekê Lijna Sûtemeniya li Civata Parêzgeha Duhukê jî li ser dana pilêta gazê wiha dibêje. Li gorî wan zanyariyên me wergirtî wekû Lijna Sûtemeniyê li Civata Parêzgeha Duhuk li van nêzîkan înşallah dê bîtaqe li ser hewlatiyanê nede weşkirin û her hewlatiyekî yan bêjin her serok xêzanekî dê 200 litrên gazê wergirî. Bi taybet jî qûnaxayekî dê li deverê çiyayî bîtin, deverê ku sir û serma zîtir digirî teve. Ew dever jî devera Amêdiyê û beşek ji devera Zax û li devera Akrê dê gaz serê te dabeş kirin. Wel qûnaxa du înşallah dê ew deverê mayî gaz serê te dabeş kirin. Li gorî zanyariyan parêzgeha Duhokê bi giştî pêdivî bi nêzîkî 60 milyon letreyên gazê heye û di niha de hikûmeta Iraqê dê wê gazê bo parêzgeha navbirî dabîn ket û di niha de nêzîkî 15 milyon litre dabîn kirîne û beşek ji wê gazê gehiştiye parêzgeha Duhokê. Nîhat Ûremarî, NRT, Qeza Amêdiyê.